Li her cihekê bin dembaş demê pêşkêşkirina bultana demjimêr şeş e û destpêkê de jî ser nûçe. Li bajarê Qamişlo Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye semînareka rêxistinî siyasî li dar xist. Rejêma Esed daxwaza alîkariyên derehî ji welatiyên Sûriyeyê yên li welatên Ewropî penaberin dike. Amerîka tekez dike ku qanûna Qayser alîkariyên mirovî li xwe nagire. Av li ser bajarê Hesekê ji aliyê grûpên çekdar ve hatiye birîn. Dubare silav. Li bajarê Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê semînareka rêxistinî siyasî ji aliyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve li Ofîsa PDKS ya Rojhilatê Qamişlo hate lidarxistin. Semînar bi beşdariya hejmarek endam û kadirên PDKS bi rêveçû ji aliyê Nafe Abdullah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve Gotarek hate pêşkêşkirin. Di lêdwaneke taybet de ji wê erkê, endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê Nafe Abdullah behsa mijarên sereke yê wê semînarê kir. Li bajarê Qamişlo Partiya Yekîtiya Demokrat ya Kurdistanê li Sûriyê ofîsa xwe vekir. Doh li bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê bi beşdarbûna cemaweran û hejmarek ji kesayetiyên siyasî Partiya Yekîtiya Demokrat ya Kurdistanê li Sûriyê ofîsa xwe vekir û sekretera wê partiyê Fisla Yûsif axivî û bi xêr hatine mêvane kir û gotar pêşkêş kir. Nêçîrvan Barzanî piştevaniya wan, alîkariya wan, piştgiriya wan ji vê me Kurd divê em van hêviyê wan tu carî neşkînin. Em roj bi roj hêviyê wan bilindtir bikin. Em doza xwe bidin pêş. Em vî meşrûî pêş. Mafê her kesî tê de diyar bibe, mafê miletê me Kurd jî. Ez dibêjim ev gava me avêtiyê ne dijî kesî yê, ne dijî ti dewleta yê, ne dijî ti pêkhatiyê deverê yê. Em dibêjin em tevdî birayê hev in, Kurd, Ereb, Aşûr, hemû kesê ku li deverê hene. Em bi hêvî ne wek bira em destê xwe berdin, em karibin devereke aram ji xelkê xwe re, ji miletê xwe re em pêk bînin da ku paşeroja Sûriyeyê geş bibe û azad bibe. Hûn her bijîn ji bo kar û xebatê. Di dawiya gotina xwe de ez car di spasiya her kesê beşdar dikim. Çi partî bin, çi kesayet bin, çi nivîskar bin, çi alîgirê Encûmana Niştimanî Kurdî bin, heval û dostê me ê partiya me em tevî ser sêra ser çava hev. Em radigihînin ji hemû dostê xwe û heval hogirê xwe û hemû partiyê xwe Kurdî Kurdistana Sûriye vekirina navenda partiya me îro. Bi rastî em bêjin ev navenda me ne a Partiya Yekîtiya Demokratîk Kurdistanê tenê ye a Partiya hemû Kurda ye, partiya her welatparêzî ye, partiya hemû a tevgera siyasî Kurdî a Encûmana Niştimanî Kurdî ye. Tiştê herî balkêş ku vekirina navenda me diçêbû û nuha bi di demekê de ku miletê me Kurd dilgeş e û şehnaz e bi wê daxuyaniya ku derket di navbera her du leyanê Kurdî de Encûmana Niştimanî Kurdî û Partiyê Yekîtiya Niştimanî Kurdî. Me karîbû em bi hev re gavek yekemîn bavêjin, me karîbû em nerînek siyasî hevbeş bikin, em ê hewldanê bikin wek Encûmana Niştimanî Kurdî ku em karibin projak netewî Kurdî bi rastî bi heqîqî em li Kurdistana Sûriye pêk bînin da ku bibe bengehek ji armancê miletê me Kurd li Kurdistana Sûrî û bibe gavek ber û Sûriyeke aram de, Sûriyeke azad de, Sûriyeke demokratî ne navendî. Her Kurd her partiyek. Li her yek ji bajarên Der'a û Idlibê welatiyên deverê xwe nîşan dan li dijî rejêma Sûriyê encam dan. Daxwaza serbest berdana girtiyan û rûxandina rejêma Sûriyê jî kirin. Serbestberdana girtiyan, derketina mîlîsên ser bi Îranê ve ji Sûriyê, rûxandina rejîma Sûriyê, ev daxwazên xwepêşanderên bajarê Der'ayê ne. Rawengeha Sûriya Mafên Mirovan ragihand ku bi dehan ji welatiyên bajarokê El Cîze. Li gundewarê Rojhilatê Der'ayê xwepêşandan li dijî rejîma Sûriyê encam dan û daxwaza rûxandina rejîma Sûriyê û serbestberdana girtiyan kirin. Hevdemê wê yekê welatiyên bajarê Der'ayê xwepêşandan li dijî rejîma Sûriyê encam dan. Her wiha berî du rojan jî li bajarokê El Kerk Şerqî xwepêşandan li dijî rejîma Sûriyê encam dan û piştevaniya xwe ji welatiyên bajarê Sweyde dane xuyanî û daxwaza serbestberdana girtiyan, her wiha xwepêşanderan piştevaniya xwe ji xelkê Çiyayê Ereb re jî dane xuyanî. Li gorî Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan ku li bajarê Idlibê jî welatiyên deverê xwepêşandan li dijî rejîma Sûriyê encam dan û daxwaza vegerandina derbideran bo mal û milkên wan kirin. Ev e neh sal in şoreşa Sûriyê dest pê kiriye. Li gorî Tora Sûriya Mafên Mirovan ji Adara 2011 an ta Adara 2020 ê 146,825 kes li Sûriyê hatine girtin. Her wiha 226,247 kes ji sivîlan canê xwe ji dest dane. Piştî ku yasaya Sîzer di hevdehê vê mehê de li ser rejêma Sûriyê kete warê bicîkirinê de Konsulxaneya Rejêma Sûriyê li Swêd û Ferensa welatên Îskandinavî di daxuyaniyekê de li ser daxwaza Wezareta Karûbara Civakî û Karî ya Rejêma Sûriyê daxwaz ji welatiyên Sûriyê yên ku li welatê Swêd û Ferensa welatên Îskandinavî dimînin kir ku bi helmeta komkirina pereyan rabin weke piştgiriyekê ji hikûmeta rejêmê re ew jî weke rûbirûbûnekê ji Sizayên yasaya Sîzer ya ji aliyê Amerîka ve li ser rejêmê rejêma Sûriyê hatî sepandin. Konsulxaneya rejêmê daxwaz ji penaberan kir ku piştgiriya vê helmeta niştîmanî bikin wekû daxuyanî bi nav kiriye. Civîneke rasterast bi rêya înternet vîdyo online di navbera berpirsên pilebilind yên Rêveberiya Amerîka û gelê Sûriyê li Hondor derbarê yasaya Sîzer hate lidarxistin. Bo cara yekê platformeka pilebilind ji berpirsên Rêveberiya Amerîka di guftûgoyekî rasterast de li gel gelê Sûriyê li hundir bi rêya înternetê vîdyo online tê lidarxistin. Duh roja Înê civînek di navbera berpirsên pilebilind yên welatê Amerîka û hejmarek mezin ji gelê Sûriyê yên ku li hundirê Sûriyê dimînin bi awayekî rasterast bi rêya înternetê hate girêdan. Ew guftûgo derbarê sizayên yasaya Sêzer ya ku ji aliyê Amerîka ve li ser rejîma Sûriyê hatî sepandin, hate lidarxistin. Herwiha kesên beşdar Pirsên xwe derbarê yasaya Sêzer û bandora wê ya aborî li ser gelê Sûriyê arastî wan berpirsan kirin. Di civînê de bêhtir ji hezar welatiyên Sûriyê beşdarî kirin û pirsên xwe derbarê yasaya Sêzer ji rêveberî û berpirsên pilebilind yên Emrîka kirin ku hejmarek mezin ji kesayetiyên rêveberiya Emerîka herwiha kesayetiyên Sûriyê li derve û hundir jî beşdar bûn. Ew kesayetiyên beşdar di civînê de ev e ne. Cole Rîbon Cêgirê Wezîrê Derveyê Amerîka, Ana Morîs Cêgira Alîkarê Wezîrê Wizeya Amerîka, Enwer El Bunî Navenda Sûriyaya Lêkolînên Yasa li Almanya, Ranya Qeyser Berpirsa Cîbicîkirina Xwebexş ya Dengê Gelê Sûriyê Bibihîzin li Amerîka, Eymen Ebdinûr ji Sûriyon Krîstiyan ji bo Aştiyê li Amerîka û Îbrahîm Qasim Rêveberê Cîbicîkirina Grûpa Doseyên Qeyser û berdevkê fermî yê bi navê wênegirê leşkerî Qeyser û Samî li Berlînê û biryar bû James Jeffrey şandeyê taybet ê Emrîka ji bo Sûriyê jî beşdarî di civînê de kiriba. Lê Jeffrey di guftûgoyê de amade nebû. Sizayên yasaya Sîzer ya Emrîkî li ser rejêma Sûriyê û berpirsên wê hatî sepandin ku navê 39 kesayetî û keyan û kompanyan li xwe digire û di serî de navê serokê rejêma Sûriyê Beşar el Esed e. Di hevdehê meha Hezîranê ve ketiye di warê cîbecîkirinê de. Joel Rayburn, Alîkarê Wezîrê Derve yê Amerîka bo Karûbarê Sûriyê ragihand ku welatiyên Sûriyê yên li derveyê Sûriyê dijin û alîkariyên darayî bişînin ji bo kes û karên xwe, qanûna Sîzer wan alîkariyan li xwe nagire û navçeyên di bin destê rejêma Esed de jî li xwe nagire. Piştî ku qanûna Qeyser di hevdehê vê mehê de kete warê bicîkirinê de, berpirsiyarên Amerîkî tekeziyê li ser wê çendê dikin ku qanûna Qeyser alîkariyên mirovî li tevaya Sûriyê li xwe nagirê. Joel Rayburn, alîkarê Wezîrê Derve yê Amerîka bo Karûbarê Sûriyê ragihand ku welatiyên Sûriyê yên li derveyê Sûriyê dijîn û alîkariyên dereyî dişiyênin ji bo kesûkarên xwe. Qanûna Sîzer wan alîkariyan li xwe nagire û navçeyên di bin destê rejêma Esed de jî li xwe nagire. Weke alîkarê Wezîrê Dervê Amerîka bo karûbarê Sûriyê dibêje, Rejêma Esed bi derew dibêje Amerîka rêgiriyê li gihandina alîkariyên mirovî û pizîşkî bo Sûriyê dike, ya rastî berûvajiyê wê çendê ye. Ji aliyê xwe ve jî Wezareta Gencîne Amerîka ragihand ku bi rênmayiyên Donald Trump Serokê Amerîka, kesên ku wê ber siza Qeyser bikevin navê wan hatina ragihandin. Her wiha qanûna Qeyser wan kes û alî kompanyayan li xwe digire ku piştevaniya rejêma Esed dikin. Her wiha Wezareta Gencîneya Amerîka tekez kir ku projeya Seya Qeyser gelê Sûriyê armanc nake û nahêle tu ziyanek bigihê welatiyan bê tenê armanc ji qanûna Sîzer sizadana rejêma Esed e. Projeya Seya Qeyser ji 15 madeyan pêk tê û her madeyek ji wan madeyan çendîn liq û xal li xwe digire ku tevaya wan mebest jê rûxandina rejêma Esed e û beriya du rojan Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Amerîka navê 39 kesan ragihand ku wê li gorî qanûna Qaysar werine sizadan. Derbarê yasaya Qaysar jimareyek welat helwesta xwe ya fermî ragihandin û Rûsya û Îran li dijî yasaya Qaysar rawestan. Piştî ku projeyasaya Qeyser li Sûriyê kete warê bicîkirinê de, Wezîrê Dervê Amerîka lîsteya navên ku li gorî projeyasaya. Qeyser wê werine sizadan belav kir û got di demeke nêzîk de sizayên tund bi ser rejîma Esed wê werine sepandin. Derbarî projeyasaya Qeyser Vasîlî Nîbînzya nûnerê Rûsya yê herdem di Netewên Yekgirtî de got, Mebest ji projeyasaya Sîzer ji navbirina şer'iyetê ye li Sûriyê. Amerîka şanaziyê bi projeyasaya Qeyser dike ku di encamê de gelê Sûriyê di rewşeke xirab de dijî. Mîxaîl Bogdanov, şandeyê Serokê Rûsya yê taybet bo Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqya û cîgirê Wezîrê Dervê Rûsyê got, Rûsya li dijî sepandin, tundkirin û dirêjkirina projeyasaya Qeyser e. Projeyasaya Sîzer ne şer'î ye û ziyanê bi karê hevbeşê Rûsya bi civaka navdewletî re digihîne. Wezareta Derve ya Rûsya jî daxuyaniyek derbarî projeyasaya Qeyser belav kir tê de got ku projeyasaya Sîzer sivîl û welatiyan dike armanc. Di encama sepandina projeyasaya Sîzer de welatiyên Sûriyê bi giştî di rewşeke aboriya gelek xirab de dijî. Ji aliyê xwe ve Hesen Nasrallah Emîndarê Giştî yê Hizbullah yê Lubnanê tekez kir û got, Ew nahêlin projeyasaya Sîzer ya Amerîkî li Sûriyê were sepandin û ew ê kar ji bo jinavbirina projeyasaya Sîzer bikin. Îshaq Cihangîrî cîgirê Serokê Îranê derbarî projeyasaya Qeyser got ku Tehran wê berdewam kar ji bo kêmkirina bandora qanûna Qeyser li ser Sûriyê bike û Îran wê tevaya rêkeftinên xwe yên aborî li gel rejîma Sûriyê ektîv bike. Hevdemî ku projeyasaya Qeyser ket warê bicîkirinê de, Encûmenê Wezîrên Libnanê doh Pêncşemê civîneke awarte li dar xist û tê de çawaniya dûrketinê ji sizayên projeyasaya Qeyser gotobêj kirin û negiheşte tu biryarekê. Ji aliyê xwe ve Kolonêl Maylêz Kainxiz berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî got, Projeyasaya Qeyser rê li gihandina alîkariyên mirovî bo Sûriyê nagire. Tu rêgiriyê li karê Hevpeymaniya Navdewletî li bakurê rojhelatê Sûriyê nake. Welatên Yekîtiya Ewropa heta weke niha bi fermî tu lêdwaneke fermî derbarî projeyasaya Qeyser ranegihandine. Niha jî zê berexwetina cem Xanim Fasla Yûsif, endama Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Xanim Fasla destpêkê de pîrozbahiyê li te dikim bi bona vekirina ofîsa partiya we, Partiya Yekîtiya Demokrat ya Kurdistanî li Sûriyê. Eger destpêkê de tu ji min re behsa Biryara vekirinê û herwiha karê we yê pêşerojê çalakiyên hizbî wê çi bin di pêşerojê de dema ku we ofîs vekir? Belê, dem baş ji te re û ji hemû karmendê Qenala Arkê re. Gelek spas. Ez jî pîrozbahiya te, ez wê pîrozbahiyê li miletê me yê Kurd bi tevayî dikim. Ez dibêjim ofîsa me, ofîsa miletê me yê Kurd bi tevayî ofîsa Encûmana Niştimanî Kurdî a hemû partiyê me ne. Bêguman wê ev mala partiyê, ev ofîsaya wê cê kar be, cê xebatê be, cê çalakiya be, cê gotûbêja doza me yê Kurdî be, cê aramiyê û aştiyê wê partiyê be û em hêviya berdewamiyê Em wek hûn zanin di demeke dirêj de karê me yê siyasî hatibû qedexekirin, çalakiyê me, ofîsê me hatibûn girtin. Em dibêjin. Îro derfet hatiye, îro lihevkirina kurdî kurdî bi rê ve diçe. Îro wek hûn zanin ew daxuyaniya di nav herdû layanê kurdî de çêbû, hinek wek dibê zemînek çêbûye, rê li pêşiya karê me yê siyasî vebûye. Me jî karîbû di vê qonaxê de em ofîsa xwe vekin û em bigihînin ji miletê xwe bi tevayî re em bi Bi vê boneyê va em ofîsa xwe jî vedikin û rê li pêşiya kar û xebata me yî a ku di demeke dirêj de hatibû qedexekirin. Îro hinek azadî çêbûyî, ronahî çêbûyî. Em bi hêvî ne ku di rojê bê de wilo berdewam. Fasla, em karin bêjin ku jiyana siyasî asayî bo Rojavayê Kurdistanê êdî hemû aliyek karê jiyana siyasî bike bi azadane? Di vê qonaxê de baş e, aramî baş peyda dibe ana. Ev lihevkirina kurdî kurdî wek me gotiye di bahweriyê me de îro zemînek çêkiriye, îro derfet çêbûye, îro ku em hinekî heta astekê em azad in di karê xwe yê siyasî de, di çalakiyê xwe de, di civakê xwe de, di nav partiyê xwe de. Em hê. Ya berdewamiyê dixwazin û em em hêvî dikin ku rojekê wilo ofîsek vebe ji ofîsa miletê me yê Kurd be li li nav li Qamişlo, li Kurdistana Sûriya û ev rêkeftina ku me karîbû em gava yekemîn tê dibavêjin em vê rêkeftinê bi dawî bikin ser hemû asta di warê îdarî de, di warê leşkerî de, Di hemû astê ku hene em bi hev re çareser bikin ku em karibin bigihên rêkeftineke giştî. Baş e xanim Fasla te behsa wê li hev têgihiştinê têgihiştinê kir navbera Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştimaniya Kurd kir. Ev demeke miletê Kurd pê ve mijûl e. Eger tê ronahiyeke ronahiyê bi giştî bixê ser şêwe şiklê wê tefahumê de bi çi rengî ye ew tefahum? Ê wek hat diyarkirin di wê daxuyaniya ku di nav me her du leyanê Kurdî de derket nav Encûmana Niştimanî Kurdî û Partiyê Yekîtiya Niştimanî Kurdî de wek me di wê daxuyaniyê da xuyakirin me qonaxa yekemîn ji diyalogê me bi dawî kir. Di wê qonaxê de jî me karîbû em lihevkirinek siyasî em bigihên lihevkirinek siyasî hevbeş. Ana jî em pê piştî wê daxuyaniyê me gotî ew lihevkirin jî piştî wê ev rêkeftina nuhî ku em jêr kar dikin bengeha wê rêkeftina Dihok a ku 2014 di me pêk anîbû bi serperiştiya Serok Mesûd Berezanî û wek hûn zanin ew rêkeftin bi cî nebû li ser zemînê. Îro em car dibêjin ew rêkeftina Dihok zemîneke em karin li ser ava bikin vê rêkeftina xwe nuh lê belê em hinkî ber bi çav bisînin wek dibêje tetewuratên û mustecidatên û ê ku li holê hene em hinkî ber bi çav bisînin bes Dihok car dijî rêkeftina Dihok em dibînin bengeheke em karibin li ser ava bikin rêkeftineke nû. Baş e xanim Fesle, Pirsa herî girîng di vir de te bi xwe jî gote ku qonaxa yekê bi dawî hat û daxuyaniyeke hevbeş hate belavkirin. Di pêşerojê de ji bo qonaxên bê, duweme, sêyeme çend qonax in, astengiyên astengî werin pêşiya danûstandinan eger hebin wê bi çi rengî bin ew astengî, wê ji kîja alî bin ew astengî? Em nikarin li pêşiya ku em derbasî qonaxê bibin em bêjin em hêvî dikin ku astengî teb'en tune bin û her du alî jî em karibin wek dibêje em baş li ser masê hev guhdar bikin em her û her em pirsgirêka çareser bikin. Bêguman wê pirsgirêk bên pêşiya me, wê kelem li pêşiya me hebin, wê rê li pêşiya me ne ziftirî bê. Em hinekî du meşrûê ji hev du Projeyê ji hev cuda bûn. Bes ez dibêjim ew îrade hebe û îro jî wek hûn zanin wek diyar bûyî ji miletê me re dewletek wek Amerîka li ser masê bi me re amade dibe, beşdar dibe. Di bin çavdêriya wê de ev rûniştin çêdibin, ev danostendinana çêdibin. Ez dibêm hinkî girêdayî him bi Cediyeta Amerîka jî û bi îrada me her du aliya jî ku heger ew îrade hebe em bi rastî em hinkî ber çav bisînin ev qonaxa dijwar a ku îro miletê me têr derbas dibe û astengiyê miletê me û êş û azarê miletê me û em dibînin ji bercewendiya miletê me yê. Bi rastî gorê keftinek hebe, tevgera siyasî kurdî li Kurdistana Sûrî bibe bi yek helwest bibe bi. Bi yek deng bibe, bi yek hêz bibe, bi yek rêveberî. Em karibin her tiştî bi hev re em îdara herêmê xwe Kurdî bikin. Di behweriya min de wê têkeve berjewendiya miletê me Kurd bi taybet û her wiha wê têkeve wek xizmetê ji gelê Sûrî bi tevayî re bike, ji Sûra paşerojê re bi tevayî û çareseriya siyasî ji bo Sûrî bi giştî jî wê bike. Baş e xanim Fasla ev têgihiştina ku navbera Encumena Niştimanî ya Kurd û Partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurd de çêbûyî. Bêguman helwestên navdewletî jê re hene herwiha helwestên welat dewletên herêmî jî. Nirxandina we ji wan helwestan re çi ye? Ji xwe ez dikarim bêjim yanî tiştê herî balkêş îro wexta ev ev daxwaza miletê Kurd, yekrêzbûna miletê Kurd yanî piştgêr jêr hene ji dewletek wek Amerîka, dewleta herî zilhêz li dinyayê û ji dewletê Ewropî jî çi Fransî bin, çi Almanî bin, çi Brîtanî bin, Îtîhad Ewropî bi tevayî piştgêr ji vî projeyê Kurdî û netewî Kurdî re. Ji vê lihevkirina Kurdî û vê diyaloga Kurdî-Kurdî re her wiha em dibêjin Kurdistana Başûr jî bi serperiştiya Serokê me yê Netewî Serok Mesûd Berezanî her wiha Serokê Îqlîm jî Serok Nîçîrvan Berezanî Îqlîmê Kurdistanê Serok Nîçîrvan Berezanî yanî ew jî piştgêr in û piştevan in ji doza miletê Kurd ji, ji yekrêziya miletê Kurd ji, ji Êş û azarê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî bi tevayî ez bêjim em karibin vê derfeta dîrokî û bi alîkarî û piştevaniya van hevalbendê me, biraderê me em karibin him daxwaza miletê me Kurd jî li Kurdistana Sûrî ez dibêjim em karibin hinkî bercewendiya Kurdî em bidin ber çavê xwe, em doza Kurdî bidin ber çavê xwe, em karibin hinkî wek dibêje her yek ji me em Nakokiyê xwe, ecindatê hizbî çi hebe bera hebe, em hinkî em serê xwe bitewînin ji doza kurdî re û em karibin rêkeftinekê bi giştî bibin sera, ez dibêjim ewa ku wê tê di paşeroja miletê me û him di Kurdistana Sûrî de û him di Sûriya bi tevayî de jî wê bê xuyakirin, wê bandora wê bêguman li ser destûra Sûrî nuh di paşerojê de wê mafê miletê Kurd ez dibêjim Kurd em bi yek helwest bin, bi yek nerîn bin bêguman wê Kurd wek dibêje hijmarek be, tecawiza wê neyê kirin, ne di nav opozisyonê de be, ne li pêş rejîmê be, li pêş her kesî be, wê giranî wê çêbibe, giranî Kurda di Kurdistana Sûrî çêbibe. Ew giraniya hanê wê me bajo ber û mafê me de, ber û paşeroja me de, a em dibêjin Tim û tim dijminê miletê Kurd, xêrnexwazê miletê Kurd murahene li ser nakokiyê me, li ser perçebûna me, li ser nakokiyê me yê ku di nav tevgera siyasî Kurdî hebû hinek murahene li ser wê dikirin. Em karibin wan Baş e xanim Pasta di vir de li ser astê navxweyî em bêjin navxweyî Sûriyê bêguman rejêma Sûriyê heye û opozisyona Sûriyê heye. Gelo helwesta wan wê bi çi rengî be ji vê nêzîkbûnê û bersiva enekesê û nirxandina wê ji helwesta her du aliyan re çi ye ku du aliyê sereke ne ji çareserkirina krîza Sûrî? Ez bêjim helwest çi opozîsyon bijî û çi rejîm bijî wek miletê me wê daxuyaniyê Dilrehetî li cem miletê me çêkir û miletê me geşbîn kir û hêviyê miletê me bilind kir, hêvî û omîdê wî bilind kirin. Ez bêjim her wiha berova jî vêna rejîm jî û belkî heta astekê opozîsyon jî ez dibêjim yanî wê beşek hebe nerazî bin, wê xelkek hebe aciz bi ji vê lihevkirina kurdî kurdî timî ji ber hîna Bi wê zihniyetê li miletê Kurd dinerin ino xeterek li ser Yekîtiya Sûriyê, ino Kurd in kesên înfîtalî ne, Kurd bi perçebûna Sûriyê re ne. Tev ku di yek programê partiyê me Kurdî gişî jî di tune yê ino yek ji me em înfîsalê dixwazin ya em dewleta Kurdî cuda dixwazin, em mafê miletê xwe di zûnê Sûriyeke yekgirtî dixwazin, Sûriyeke azad, Sûriyeke demokrat, Sûriyeke nenavendî. Ez dibêjim hinkî xwendina wan jî ji vê proja me re, ji vê tevkirina me re ne bi wî rengê dirust li cem wan e. Ew metirsiyekê li cem wan çêdikin lê belê em dibêjin ev projeyê me ne dijî kesî ye, ne dewletê îqlîmî jî û ne pêkhatiyê Sûrî jî û ne opozisyona Sûrî jî. Berovajî vê, ez dibêjim wê zengîniyek bi ji muarada Sûrî re wê bibe amilek ku opozisyona Sûrî pê xurt bibe û ber û çareseriya siyasî jî em karin bêtir wek dibêje behs bidin vî alî. Baş e xanim Fesle, di naveroka daxuyaniya hevbeş de hatiye ku rêkeftina Duhokê wê bingeha sereke be ji bo berdewambûna danûstandinan di pêşerojê de. Gelo çawa wê piştgirî bi rêkeftina Duhokê yan ku wê weke bingeh Lê werê ku danûstandin li ser werine kirin yanî çawa niye îtîmadê li ser rêkeftina Duhokê ku bingeh bi çi rengî hûn li ser rêkeftina? Belê ew rêkeftina Duhokê ku em zanin ser hersî asta bû, asta siyasî bû, a rêveberî bû, asta leşkerî bû. Ana jî em dibêjin ew xêzê pehn em li ser her du leyan jî em li ser erê dikin, em dibêjin divê li ser van hersî Asta şirîkatiyek hevbeş, şirîkatiyek rast û durust û wek dibêje heqîqî em karibin di nav xwe de bi cî bikin. Lê tiştek tenê heye belkî di rêkeftina Duhok de gelek tiştê wê xêzê pehm bûn. Em ana bi rastî em hinkî dixwazin sûdê ji wê wek dibê tecrûbê em bigirin. Em dibêjin divê em têkevin hûrguliya de jî, divê em têkevin yanî tefasîla de. Em dibêjin çi xwendî em pêşiya xwe ronî bikin û pêşiya me xuyanê be û her tişt bi zelalî bi li ser pelka da ku em karibin sibê li ser zemînê jî em pêk bînin ji bo tu pirsgirêk li pêşiya me çênebe û her wiha wê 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 rehetiyet jî di nav me de bêtir çêke. Ji bo vê yekê em dibêjin Duhok bengehil ser wan heftê astê esasî lê berê hinek guhertin jî çêbûne ji 2014 em îro 2020 de ne. Yanî hinkî tiştê nûhî hatine holê jî îro sê bajarê me kurdî dadker bûne, Efrîn e, Girê Spî, Serê Kaniyê ye îro rewşek di li Sûrî heye. Em tişna ber bi çav bistînin lê belê her Duhok ew bengeha esasî li ser hersî asta a ku em şerefetek rast dixwazin bi van biraderan. Baş e xanim Fesle, ji dema ku hatiye ragihandin qonaxa yekê ji danûstandinan bi dawî hatiye, miletê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê çavê wî li wê çendê ye, wê nûçê bizan bê Geş cewla duê, qonaxa duê ji danûstandinan wê kengî dest pê bike û mijarên herî sereke ku yê tê de werine gotûbêjkirin yê çi bin? Belê. Wek di daxuyaniyê de hat diyarkirin, me got qonaxa yekemîn me bi dawî kir, me ew nerîna siyasî hevbeş me karîbû di nav hev de em bigihînê. Ana em li pêşiya qonaxa duyemîn in. Di bahweriya min de di rojê nêzî wê ew qonax dest pê bike. Û ew mijarê herî sereke ê ku li ser masê ne ez dibêjim belkî mesela rêveberiyê yê, mesela îdara yê û mesela leşkerî ev her du xalê wekî doseyê sereke ne di nav me de. Wekî din jî ez bêguman ez dibêjim pirsgirêk pir in û yanî gelek tişt hene em wê hewce yê ku em pê em bigihên nerînek hevbeş di nav de. Bes xalê sereke ana em ê derbasî van her du mijarê sereke bibin û Em hêvî ne rojê bê jî me gotî belkî em civatê xwe hinkî em wek dibêjin em bikesifînin, em nêzîkî hev bikin. Em dibêjin ku yanî gelek tişt bi rojane di Sûriyê de tên guhertin. Em mesleha miletê me dixwaze ku ev rêkeftin zû bi cî bibe, zû têkevarê praktîkê de em jî hinkî wek dibêje li gor mustecidat û tetewuratê ku tên holê em jê re amade bin. Baş e xanim Fesle, hemû jî zanin ku Amerîka serpireştiya va danûstandinan dike û garantora ji danûstandinê navbera ENKS û aliyê din de. Amerîka cidî ye ango wê berdewam be heta dawî ku bibe garantor ji danûstandinan re, garantor ji bicîkirina rêkeftinên ku di pêşerojê de werine imzekirin. Tiştê heta niha yanî di van danûstandinê me de û rola Emerîkana bi me re bi rastî wê cediyetê baş didin xuyakirin. Yanî Emerîkan bi me re ne, bi hemû pirsgirêka ew jî dixwazin ku çareserî bibe alîkar. Alîkar bûn, piştgir in bi rastî gelekî bi cidiyet gav bi gav bi me re ne, helwest bi helwest bi me re ne, li ser masê bi me re amade ne. Yanî ew cidiyet ez dibêjim heger wilo berdewam bike dewletek wek Amerîka bêguman yanî ez dibêjim wexta hinekî fişarê li me her du aliya jî bike têkev berjewendiya miletê me de ez dibêjim yanî dewletek wek Amerîkayê bêguman Yanî mesleha wê jî tê de heyî îro ev herema me mentiqet nifûz Emerîkî mesleha wê jî tê de heyî yanî em em nabên ji bo çavê me hatî vê tenê dikî ji bo çavê Kurda dikî lê belê îro em wek bi erebî dibêjin îltîqa mesalih em jî ketine ber bercewendiyê wê de lewra hinek israr li cem wê heyî ku ev gotêbêjê hanê bi ser kevin ev diyalog bi ser keve divê ev proje çê bibe ew dibêjin bercewendiya me tê de heyî ku diyaloga kurdî kurdî bi ser keve. Heta vê astê mewqifê wan gelekî cidiyetê û giringiyê em tê dibînin. Em nizanim rojê bê çi tetewurat hebin ew jî girêdayî bi mustecidatê ku tên holê û tiştê ku derdikevin. Baş e xanim Fasla bibûre. Em ê bi dawî pirsyar derbarê Qanûna Qeyser ji te bikim. Ev e çend roj in ji hevdehê meyê ve ketiye barê bicîkirinê de li ser Sûriyê. Gelo Qanûna Qeyser xwendina te jê re wê bi çi rengî bê ev qanûnek bikar bê rejêma Esed ji nav bibe, Sûriyê bigihêne qonaxeke nû li gorî biryara 2254 çareser bike û çiqa jê re divê heta ku Ev qanûn kevê warê bicîkirinê de bi rastî ku rejêm were herfandin di heman demê de wê bikaribe ku sivîlan neke armanc û ziyan bi welatiyan negihê. Belê. Belê wek hûn zanin ev qanûn ketî warê praktîkê de li ser miletê Sûrî ew bi xwe li gor Emerîkan dibêjin ew li ser rejîmê yî lê belê em dibêjin ê fatorê qelen dide milet e yanî bi rastî jî mixabin. Wek hûn zanin yanî berê rewşa milet li Sûrî bi tevayî ji xwe ji li ser dirêjiya neh sala û ana em derbasî sala deha bûne ji dema şoreşa Sûrî ji 2011 dest pê kirî û heta niha yanî miletê Sûrî di qeyranekê de yê di yanî û gelek astengî û gelek zehmetî kêşandin û penaberî û her tiştî dişopînin û zanin. Îro ev qanûn hat bi rastî wek dibêje hinkî rewşa milet lewaztir kir, qelstir kir. Ez dibêjim yanî bêtir xwendina me jê re in û Amerîkan dixwazin ev qanûna li ser rejîmê bi kar anînin. Ge rejîm hinkî wek hûn zanin heta niha xwe nedida ber çareseriya siyasî, xwe neda xwe nedida ber biryarê civaka navdewletî. Ew ana vê fişara aborî li ser rejîmê dikin da ku rejîm hustê xwe dirêj bike ji biryarê civaka navdewletî re taybet biryara 2254 her wiha ji çareseriya siyasî re a dijî Fişarê li rejîmê dikin hinkî ev milîşyatê çi Hizbullah e çi ê Îranê ne hinkî wan ji Sûrî derxînin eleqatê Îranê bi Sûrî re hinkî lecim bikin wek vê hedekî jêr deynin. Di behweriya min de rejîm ana di astekê gelekî lewaz de yî gelekî qels de yî bes hûn zanin zihniya van van enzîma çawa ye yanî ew zû bi zû yanî wek dibêje Wê ji dev desthilatê bernede û di behweriya me de Amerîkan bi xwe jî ne ino vê fişarê dike ji bo rixwandina rejîmê. Tenê dixwazin guhertina silûkê wê bikin hinkî çi eleqa wê bi wek me got bi Hizbullah re be, bi mîlîşyatê Îranî re be, mesela hela siyasî Sûriyê hinkî vê fişarê lê dike ku van karibe van tişta jê qesenc bike û jê pêk bîne di rojê bê de. Di behweriya min de yanî bêtir ê tehde lê tê, ê zirar lê tê, milet e, milet fatorê datîne û wê zû bi zû bi zû jî wê rejîm wek dibêje xwe îstîslam neke. Yanî hinkî bi zihniya wan mesela no miletê wan di çi asta jiyanê de be, çi Di çi rewşê de be ji wan ne gelkî giring e. Yanî yekî ku miletê xwe dikuje ez bawer nakim wê belkî xema wî bixwe bi wed'ê wê iqtîsadî. Bes tenê ez di wê bahweriyê de me ino rojê bê wê hinkî neçarê gi serê xwe ji biryarê civaka navdewletî re û ez dibêjim belkî rojê bê hinkî ev mesela Danûstandina opozîsyonê û a rejîmê heta di li Cinêfê jî di heyvê bê di ino dest pê bikin, hinkî mesela destûrî biherike û car de ez dibêjim jî. Yanî ev qanûna Qeyser bêguman wê guhertina li Sûrî bîne û em karin bêjin jî wed'ê Sûrî li ser her îhtîmalê jî vekiriye. Yanî sibê tu nizanê guhertinek ji hundirê nîzam jî tiştin çêbibin. Yanî her tişt jî em karin bêjin muteweqe e di pêşeroja Sûriyê de û ev jî giş girêdayî bi helwesta civaka navdewletî û bi em karin bêjin bi tefahuma Rûsî-Emerîkî a ku bêguman em bêjin tiştek li Sûrî pêk nayê ille tefahumek Rûsî-Emerîkî li ser hebe. Gelek spas ji bo xanim Fasle Yûsif endama Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tu li gel min bûyî gelek spas. Îro bîstê Hezîranê roja cîhanî ya penaberan e. Her sal di roja bîstê Hezîranê de ev roj nemayişkirin û gergeşekirina dose û pirsgirêk û azarên penaberan li hemî cîhanê û çawaniya alîkariya wan ku li welatên wan jiyana wan di metirsiyê de ji aliyê Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan ya ser bi Netewên Yekgirtî ve hatiye destnîşankirin. Yekem car aheng ji bo vê rojê di sala 2000 de piştî biryara Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî hatiye lidarxistin. Ji ber şer û pevçûn û nakokiyan li Sûriyê jî bi milyonan welatî di nav de welatiyên Kurdistana Sûriyê jî welatê xwe ji welatê xwe penaber bûne û li welatên cîranên Sûriyê û Ewropê û li Herêma Kurdistanê niştecê bûne. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar doktorekî zanîngehê serbest berda. Li gorî agahiyên ber destê erkê ketine ku beriya du rojan grûpên çekdar doktorê endezyar Fehmî Ebdo Piştî bêhtir ji du heftiyan ji girtinê serbest berde, heman jêderan dane zanîn Doktor Fehmî Ebdo xelkê navçeya Şera ye û di heftê Nîsanê de hatibû girtin bê ku sedem û tometên girtina wî eşkere bibin. Li herêma Efrînê teniha bi sedan ji welatiyên Kurd di zîndanên çekdaran de ne û çarenivîsa wan ne diyar e. Beriya çend rojan termê welatiyekî ji niştecihên Efrîna Rojavayê Kurdistanê li deşta gundên Ezazê hatibû dîtin bê ku nasnameya wî were diyarkirin lê piştî lêkolînan xuya bû ew welatî bi xwe ereb e. Jêderên xwecihî dane zanîn ku termê hatiye dîtin yê Qeys Genco ye û di rewşeke ne diyar de hatiye kuştin. Heman jêderan tekez kirin ku ew welatî li taxa Eşrefiyê ya Efrînê niştecih bû ta niha ne diyar e ku sedemên kuştina wî çi ne û ji ber çi hatiye kuştin. Li gundewarê Zirganê şer û pevçûn di navbera grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve rû da. Jêderên xwecihî ragihandin ku li gundê Eşbê li gundewarê Zirganê şer û pevçûn li ser dabeşkirina bacên ku li ser xelkê deverê ferz kirine û berhemên çandiniya xelkê di navbera grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve rû da. Her di heman derbarê de jî şer û pevçûn di navbera grûpên çekdar de yên ku li gundê Um Eşbê dimînin li Aliyekî û çekdarên rejîma Sûriyê yên ku li gundê Bab El Xêr dimînin li aliyekî din rû da, bê ku tu zanyarî derbarê ziyanên canî werine diyarkirin. Li Rojavayê Kurdistanê careke din grûpên çekdar ava vexwarinê li ser welatiyan li Hesekê û derdora wê birîn. Nûçegihanê Arkê li Hesekê ragihand, Ev e çend roj in careke din grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve ava vexwarinê ji Wîstgeha Elok ya li Serê Kaniyê li ser welatiyan li Hesekê û derdora wê birîne. Her wiha nûçegihanê Arkê got ku heman grûpên çekdar bi tenê di heftiyekê de yek rojê avê ji Wîstgeha Elok berdin û ew jî pir lawaz e û qet têra welatiyan nake. Li gorî hin karmendên Wistgeha Elok ku avê didê Hesekê û derdora wê dibêjin, grûpên çekdar ji qest her dem û demekê avê li ser welatiyan dibirin. Welatî jî gelek pêwîstiya wan bi avê heye û bi taybetî ku werzê hevînê ye û av ji bilî vexwarinê dê gelek biwarên dî de bikar dê. Lê mixabin ev ça yekser heta Elok tê an ku dewarê Serêkaniyê a ku bajarê Hesekê. Bi vî awayî em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawîhatinê jî dubare ser nûçe. Li bajarê Qamişlo Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye semînareka rêxistinî siyasî li dar xist. Rejêma Esed daxwaza alîkariyên derehî ji welatiyên Sûriyeyê yên li welatên Ewropî penaberin dike. Amerîka tekez dike ku qanûna Qayser alîkariyên mirovî li xwe nagire. Av li ser bajarê Hesekê ji aliyê grûpên çekdar ve hatiye birîn. Her şad bin.